Şevê Leyletul Qedr kîjan şeva ye? Em çi emelî tê de bikin, em çi duayê tê de bixwînin ku heta em siwabê 83 sal û çar mehan bistînin gelê misilmanan. Vê we'zê guhdarî kin pê hûn faydê bibînin di va dehê talê de em îbadetê zêde bikin belkî em şevê Leyletul Qedr lê rast werin siwabê 83 sal û çar mehan bistînin gelê misilmanan. Elhamdulillahî Rabbîl Alemîn. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê Inne enzelnahu fî leyletil qedr. Me di şevê Leyletul Qedr de daxist. Çi daxist? Quran. Çi re ezemetê Leyletul Qedr pir bû? Û dê xwe pir e. Şeveke bi deng e, melûm e, siwabê xwe pir e, le'enno Quran tê de daket gelê misilmanan. Quran Cibrîl daxist ser Muhammed aleyhî selatu we selam, Cibrîl bû melaîkê ser melaîkan gişkî. Dakete ser Muhammed aleyhî selatu we selam bû nebî ser enbîyaan ra gişkî. Dakete mehê rojê de, mehê rojê bû meha ku siwava ecrê xwe pir ser mehan re gişkî. Dakete şevê Leyletul Qedr de daket bû Leyletul Qedrî xeyrû min elfî şehr, şeveke ji hezar mehî çêtir e. Dakete ser ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam bû ummeta ser ummeta re gişkî. Fe heta qedr û qîmeteke me cem Xwedê Tealan hebe, em e gor Quranê û Sinetê bimeşin, pê qedr û qîmeteke me li cem Xwedê Tealan çêbe gelê misilmanan. Xwedê Teala dibê Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Me Quran daxist şeveke melûm da, şeveke sewab, şeveke ecrê xwe pir, bi qedr û qîmet jî me da wê şevê. Di ayetê din de dibêje Inna enzelnahu fî leyletin mubarekeh. Me şeveke bereketlî da daxist, Quran daxistî da gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam va dehê talê de çi dikir gelê misilman? Got heta pê em şevê Leyletul Qedr lê rast werin. Pêxember ser çi digot aleyhî selatu weselam? Dibê pîra Pêxember aleyhî selatu weselam Aîşe dibê heger ku kete dehê talê Pêxember aleyhî selatu weselam zêde xwe dişidand di îbadetê de. Îbadet zêde dikir. Wa ehya leyleh ey nimî şevê zêde dikir û deng li malê xwe dikir, li pîrê xwe dikir digot rabin va dehê talê ne Em îbadetê zêde bikin, duan zêde bikin, her tiştî zêde bikin le'no divê salê tê em neginekî gelê misilmanan. Em ji îbadetê bikin zêde. Wextî va pêxemberê me aleyhî selatu weselam Xwedê gunê wî gî af dikir û îbadet zêde dikir. Î binê me em şilo bidin gelê misilmanan. Gerek em îbadetê zêde bikin, taetê zêde bikin, duan tê de zêde bikin. Va dehana de pê gunê te af bibin. Va dehanan de xelasbûna te tê de ji arê cehennemê gelê misilman. Va dehan de bira ecir ser te re derbas nebe gelê misilman. Va dehê melûm de bi qedr û qîmet de qedr û qîmetekê em pê din gelê misilmanan di zikrê Xwedê Teala de, di Quranê de, di tizbiyan de, di sedeqan de çi îbadetê tu kanî bikî bike va dehan de divê salê tê em neginêkî gelê misilmanan. Belkî em va dehan de îbadetê zêde bikin xwe xelas kin ji arê cehennemê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dê men qame leyletel qedr îmanen we ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Yek rabe şevê leyletul qedr va dehê talê de gî rabe îmana xwe bi Xwedê heye û ya Rabbî ez kê îbadetê zêde bikim neytî vê îbadetê min pê te gunê min af bikî Xwedê Teala gunê te gişkî af dike gelê misilmanan. Xwedê Teala gunê te gişkî af dike gelê misilmanan. Şevê Leyletul Qedr kî çax e? Pêxember aleyhî selatu weselam dibê di dehê talê de ne, di ferê de ne. Ey 21 bê, 23 bê, 25 bê, 27 bê, 29 bê. Di va ferê de gelê misilman e. Ti rûyê bêlî got pêxember bêlî kirî got no şevê filên e, ti ne gelê misilman. Ulema pir dibêjin, dibê şevê 27 e va îçtîhad el cem wan da. Bes aha re Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, va dehê talê gişkî ûdeke pêdin, qedr û qîmeteke pêdin, îbadetê tê de zêde bikin di fereyê de, belkî hûn pêgin Xwedê Teala pêkunê we gişkî af kê gelê misilman. Got em giş defa dehan em tê de çi dieyê bikin. Va tişta pîra Pêxember aleyhî selatu weselam ji Pêxember pirs kir, Ya Resûlallah! Got ez giş defa dehan ez çi dieyê tê de bikim? Bêje ku, Allahümme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî, Ya Rabbî tî afkar î, ti ji afê hez dikî îsîn af bikî, Ya Rabbî ti min af ke. Çiqas duake xweş e, Ya Rabbî ti ji afê hez dikî, tî afkar î, Ya Rabbî ti gunê min af bikî. Ku heger Xwedê te af bike, çi bixwazî wê Xwedê Teala bi te dê. Heger Xwedê te af bike, çi bixwazî wê Xwedê Teala bi te dê. Cenetê ji te dê. Te arê cehenemê jî dûr xê. Te azad bike ji arê cehenemê vê mehê melûm û rojê te jî ji te qebûl bike gelê misilmanan. Em çi dixwazin? Em dixwazin Xwedê me af bike. Xwedê ji me hez bike, me di ceneta xwe ke, arê cehenemê dûre me xê. Va tiştana jî gişkî bi îbadet û taet gereke bi duan gereke gelê misilmanan heta ku Xwedê Teala wanî te dê. Pêxember aleyhî selatu weselam sehabîyan re got, Got va meheke bi qedr û qîmet e. Şeveke têdê ji hezar mehî çêtir e. Got heger kî mehrûm e, kî ji vê xêr û bereketê mehrûm e, ewî got va meha ser re derbas be, ew va rêyê melûm ser re derbas be û tiştekî neke. Va yê hanî mehrûm e. Ji xêrê dûr e va ye. Xwe dûr e xêrê xist vayî. Va dehê talê de xêr û bereket e, pir e. Got heger pêşî rojê kêmayê me hebûn, em va dehan de îbadetê zêde bikin, duan zêde bikin, tiştan gî zêde bikin, pê Xwedê Teala arî cehenemê dûre me xê gelê misilmanan. Pê em ecr û sewabê wa 83 sal û çar mehan bistînin gelê misilmanan. Dibê Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr di Quranê de Xwedê Teala. Çira? Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam cem sehabiyan bû. Bi wan re got yek hebû berî Pêxember aleyhî selatu weselam cilê dawê li xwe kirin hezar mehî ey imreke kamil 83 sal û çar mehan e kamil cil li xwe kirin cilê dawê sebî xatirê Xwedê Teala dawî dikir. Sahabîkî ecêmayî man. Ji tûvî 83 salan sebî xatirî Xwedê Teala cilê dawî li xwe dikir, dawî dikir. Pêxember aleyhî selatu weselam got va qiseta wan re got Xwedê Teala daxist ayet. Hûn ummeta Muhemmedin aleyhî selatu weselam. Hûn ummeta Muhemmedin aleyhî selatu weselam. Min şevek ji we re got Leyletul Qedir ji hezar mehî wî çêtir e. Ji her tiştî çêtir e li cem Xwedê Teala. Xeyrun min elfî şehr ji hezar mehî çêtir e gelê misilman. Va kerameta ummeta Muhammed va hediya ku Xwedê Teala dayî ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Di wê rê de şevî Leyletul Qedr va dehan de Xwedê Teala dibî melaîke dadikevin. Rehm dadikeve, bereket dadikeve. Kî ji vê bereketê mehrûm e? Va bereketa dûre kê ye? Ewî di xefletê de. Ewî rojê nagire. Ewî hurmetê vê mehê nizanbû. Xêr û bereket dûre vê însanî ye. Ema xêr û bereket ser kê de dadikeve? Ewî ku rabî siûra xwe xwarî. Bana Rebbî xwe dike ye. Quranê dixwînê ye, duan dike ye, zikir dike ye. Va hêvî rehmê Xwedê Teala, rehmê Xwedê Teala bi ser wî de wê dakeve gelê misilman. Melaîke di va riyan de pir re gelê misilman in. Feyî rehmê dixwaze wê bana Erhemurrahîmîn Xwedê Teala ke. Îbadetê jî re bike ku Xwedê Teala bê wî dûre arî cehenemê xe. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê kî nimî yasîyan bike cemaet wî siwabeke xwe ecra xwe ji Leyletul Qedr bir. Hinek par ji Leyletul Qedr bir. Le'enno nimî yasîyan cemaetê bikî Pêxember aleyhî selatu weselam bînî dibê şev te gişkî nimî kiriye. Fe em jî va sê emelana vê taliyê de me terkîne. Çi bikin tê de? Nimiya xwe cemaet bikin. Nimê cemaet me terkîne. Î yasiyan û sibê. Leno Pêxember aleyhî selatu weselam dibê kî nimê terewîhan bike. Bi îmêm re heta diqedînê. Tizbiyê xwe kaş ke bînê ku şev gişkî nimî kirî. Te şev gişkî ji nimî kir, îbadet ji te re yazmîş bû, Leyletul Qedr te bixwestan gelê misilman. Êdî diyan em tê de ro ro sedeqaka xwe derxin. Çi sedeqa? Çûk mebîne çavî te de bel cem Xwedê Teala pir e. Nanek bû, şîvek bû, cîranê xwe dî, bi neytê sedeqe, ro ro got heger tu şevê Leyletul Qedr rast werî binê te 83 salan te sedeqe daye. Tu nimê cimat bikî, tu lê rast werî binê te 83 salan te îbadet kiriye. Û ro ro ji sê derban Qul huwallahu ehed bixwîne berî tu rakevî. Got heger tu lê rast werî, Te bînî 83 salan Quran xitim kiriye. Emel ne qolay, ruh ne melûm, ruh ne bi qedr û qîmet, gerek e em tişkî xwe biteebînî mîna Pêxember aleyhî selatu weselam xwe diteeband, îbadet zêde dikir, vî got Xwedê Teala gunê wî gişkî af kir, wanî dikir lê em kê çi bikine gelê misilman. Em jî di van royan de îbadeta xwe, taeta xwe bikin, pê belkî em bi şevê Leyletul Qedr gin siwabê 83 sal û çar mehan bistînin fe ya Rabbî ti me ji bereketê va royê melûm mehrûm nekî ya Rabbel Alemîn. Ti me ji bereketê va royê melûm mehrûm nekî ya Rabbel Alemîn.